Bêrîvan dema te xweş be. Kêfxweş in îro tu bû mêvana Belê, kêfxweş in got îro bû mêvana televîzyona xwe ji ber got te jî bernameyek berê li vir pêşkêş dikir. Em dixwazin bêtir tu behsa vê mehrejana han bike Bêrîvan. Li Rimêlan wê mehrecan kengî bên darxistin? Kerem bik. Em jî dibêjin dema we xweş be, em jî kêfxweş bûn ku di riya ekranê Ronahî TV de em festîvala xwe ya zaroka ya yazdemîn gotê li darxistin em parve bikin. Festîval ji xwe her sal di meha Eylûnê de, meha niha de yek û du do sê meha niha Li bajarê Rimêlan tê li darxistin navenda Aram Dîkran. Ji xwe 35 kom ji ber ku vê salê bi rastî cuda ye ne ser asta kantonê li ser asta herêma Cezîrê tê li darxistin. 35 kom beşdar dibin. Di nava koma de beşê mozîkê, beşê şano, beşê govendê her wiha beşên hindek lîstok. Lîstokên zaroka jî her wiha di wênexêzî jî yên ku zaroka bi destê xwe ew wênayana xêz kirine çêkirine di nava festîvala zaroka de wê ew jî pê pêşkêş kirin. Sê roj in festîval tê lidarxistin. Me got yanî ser asta herêma Cezîrê ye. Komên ku beşdar dibin jî ev in. Belê. Bêrîvan wekî din em dixwazin vê yekê ji te pirsin. Armanca we ji lidarxistina vê mehrecana han çi yanî hûn çi dixwazin çê bibe li herêmê? Belê. Ji xwe zarok ew pêşeroj ê go go hertim neynika civakê dema ku zarok di nava çand û hunera xwe ya kurdî ya resen de perwerde bibe. Parastina him di demê pêş de wekû zarok dema ku bi temenê xwe mezin jî dibin, parastina wê çanda xwe dikin, parastina hunera xwe dikin. Zarokên ku me xwest huner û çanda wan bi wan bidin danasîn, bi rastî ber ku bi sala bûn yan jî bi sîstemên derveyî yê ku hertim xwestin hunera yan jî kapîtalîzma yê ku bandorekî li ser zaroka dikir, dûrketin ji çanda wan, ji hunera wan dihat kirin. Ê armanca me jê ku em girêdana ba zarokan bi çanda wan, bi hunera wan bê kirin, xwedîderketina zarokan li hunera wa bê derxistin. Ji ber ku çi navendê me yî ku heyî di nava herêma Cezîrê de beşên zaroka ku di nav xwe dihewînin, armanc jê ev e ku hertim tevgerekî bi vî rengî bi parastin û bi hunerekî xweş ev zarokana tev bigerin. Belê. Bêrîvan wekî din em behsa Mêhrecanê bikin. Mêhrecan wê bernameya wê çawa bi yanî di berna di di Mêhrecanê de wê çi were pêşkêş kirin? Te got meseleya xêzkirina wan, meseleya stranê wan. Ji bilî wan tiştekî din heye? Belê. Ji xwe beriya ku dest bi festîvalê dibe şopandina me ji bo her bajarî tê çêkirin. Ta ku em wan zaroka bişopînin gelo ka çi hazirtiyê wan hene, çi pêwîstiyê wan hene. Yanî li gorî vê em dişopînin. Di şopandinê de ji xwe tê belîkirin di çawa bi çi rengî wê ev huner bê pêşkêşkirin yan jî ev govend ya mozîk be ya şano be yan jî wênexêzî be. Wênexêzî di aliyekî de wek zindî jî me gotiye li wê derê bi xwe wêne xêz bibin zindîkirin. Govend bi govendê xwe dakevin ser dikaran dîkran. Bi aliyê mozîkê de eynê tişt, bi aliyê lîstokên zaroka de eynê tişt wê li wê derê ji xwe her tişt bi vî rengî bê pêşkêşkirin. Di di bernameyê de jî ji xwe bernameya me saet sisê sisê dest pê dike. Hetanî saet hefta de em bêjin wê berdewam bike ji ber ku di rojê de wê nêzî 11 koma beşdarî festîvalê bibin di her rojekê de 11 kom em bêjin yanî çi beşê dibe wê 11 kom ji li ser asta herêma Cezîrê beşdarî vê festîvalê bibe. Belê Bêrîvan te behsa xaleke pir girîng kir mesela zarok û pêşeroja Civakan rastî jî di hemû civakên vê dinyayê de wisa ye. Ne tenê di ya Kurdan de. Lê li gorî şopandina we te dîte jî ku berî gomherecan bê lidarxistin we şopandin. Ev şopandina han te zarok çawa dîtin? Te iqbala zarokên Kurd ji bona kê hunera wan ya resen. Te çawa dît yanî hejmareke baş berê xwe dan hunera xwe yan jî heta niha jî dê û bav hinek girtînin naxwazin zarokê wan herin van tiştên bi vî rengî. Belê. Bi rastî yanî belkî demê berê de astengî dihatin kişandin lê ana ew astengiyana nemane. Her malbatek çi zarokê wê hebin dema ku wê hunerê di hundirê wa zarokê xwe dibînin di aliyê kîja beşî de be berê wa didin qada çand û hunerê. Ji xwe yanî di pêşengtiya Hîlala Zêrîn de û di alîkariya tev çandê de ev festîvala ku tê lidarxistin Em bêjin dema şopandinê de jî dema ku em dirin va zaroka dibînin bi rastî zarok bi hezkirinekî pir mezin tekoşînekî pir pir mezin dikin ta ku dengê xwe bigihînin. Yanî dema ku tu wa zaroka dibînin kêfxweşiya ku ku bi rastî didin me em dixwazin her rojê wa bibin festîval. Bi rengekî xweş, bi rengekî disiplîn, bi rengekî em bêjin sekna wa de, di hunera wa de peyamekî pir xweş didin bi rastî. Belê. Bêrîvan wekî din te yanî belaş e bê beramberê bawayekî yanî we ji bona ke zaroka çêkirî ti kes zarok pera nadin ne? Bi rastî huner bi tevahî jî bi pera nayê firotin. Dema ku meriv hunerê bike, huner ew hezkirin e. Huner dema ku bibe di bazara firotin û em bêjin girtina pera de ew huner di ciyekî teng de dimîne. Tenê tu ji bo bercewendiyekî xwenî taybet Êdî tê nêzîkî vê hunerê bibe ev huner wê bi fetisî bimîne. Ti caran pêş jî nakeve. Ji ber wê yanî huner bi vî rengî tê kirin. Huner bi hezkirin tê kirin, huner bi bi tiştên ku li cem hunermenda bin yan jî li dem va zaroka hebin didin. Yanî bi vî rengî hunerê didin. Ti carî ji bo hunerê bazar li ser nehatiye kirin ji aliyê zaroka ve de yan jî di aliyê qada çandê de. Belê Bêrîvan min çima ev yeka pirsî ji ber ku organîzekirina mehrecanan li ser sê rojan helbet mesrefek tê kirin. Lê diyar e ji gotinê we êdî winê weke Hîlala Zêrîn winê rajin vê mesrefa han winê bi xwe bidin. Belê ji xwe em wek qada em wek çandê rêxistina Hîlala Zêrîn em bi heme tiştî radibin. Ji çûn û hatina wan, ji xwarin û vexwarina wan, ji em bêjin di gelek ca mesela mînakên şano dîkorên wan, cil û bergên wan. Yanî çi pêwîstiyê ji aliyê teknîkê ve, aliyê şaşê de Yanî çi pêwîstiyên di vê festîvalê tê kirin awaya em pê viradibin. Helbetê dema ku em dibêjin di pêşengtiya Hîlala Zêrîn de çi erkên ku bê ser milê me aliyê madî menewî em ê pê virabin û em bêtexsîr jî em ê nêzîk bibin. Gelekî spas ji bona kê we Bêrîvan. Bêrîvan pirsa dawî ji te bikim di derbarê vê yekê de ji ber çima ez pirs dikim tu ji kem de bi vê meseleya han re mijûl dibe hûn jî nêzî vê meseleyê nin. Niha gelek zarok hene, gelek malbat hene derfetên wan pir kêm in ji bona kê perwerdeyên zarokên xwe gokarî bin perwerdeyekê ji war vekin ya hunerê. Tembûr dibe, keman dibe, ûd dibe, çi dibe. Ê ev malbatana derfetê wa tune nin. Win ji bo wa dikarin çi bikin? Tu dikare niha heger gitiştin li ba we hebin, derfetin li ba we hebin, di riya Ronahî TV re tu dikare rîsala xwe bêje. Niha ji bo zarokên ku bêderfet bin an jî zarokên ku dixwazin xwe perwerde bikin, dikarin berê xwe bidin dibistana me ya Nuwêla ya ku niha li Qenat Suez dimîne, Mefreqa Elaya em em ew bêjin yanî enwan jî bêjin ji bo nas bikin. Rastî em wa zaroka bi xwe em kom dikin, em basê wa dibin û tînin, em wa perwerde dikin. Perwerdeyên gîtarê ne, yê tembûrê ne, yê ritimê ne, yê risim in, yê şano ne, yê govendê yê Qamişlo de ji xwe me cihê wê jî me belî kir. Her kesên ku dixwazin zarokê xwe bişînin, em bi xwe wa dibin, wa tînin. Mamosteyên pir yanî em bêjin astê wan ê ku ku peymangeh xelas kirine, ew bi xwe ew mamoste wa perwerde dikin li cem me. Ji xwe navê dibistana me dibistana Nuwêla ye jî. Yanî kî dixwaze zarokê xwe bişîne ew derfet vekirî ye. Deriyê me ji her kesî, ji her zarokekî re ku dixwaze xwe perwerde bike, dixwaze di nav hunerê de ciyê xwe bigire, deriyê me û dilê me ji war vekirî ye. Kengî bixwazin jî ser sera û ser çava. Belê. Ser û çav neyêşin Bêrîvan. Bêrîvan wekî din. Li vê de li Ronahî TV te çi bername pêşkêş dikir beriya niha? Beriya niha min bernameya Kaniya Stran. Belê, niha hevalê me gotin ERC gotin silavê wan jî ji te re hene bi taybetî mîdya silava ji te re rê dike dibêje bernameyê Kaniya Strana bû. Beriya çend sala bû ev gotin? Yanî em dikarin bêjin ev belkî heşt sal derbas kiriye pir ji mêj ve ye. Belê, pir kevn e. Erê yanî ekîbekî pir xweş bû rastî çavê me ji bo wa hene. Bernameyekî bi bi rihê wan hevalê me jî rihê yên hevalê me nî rêcê, hevalê me nî kamîrevan, hevalên ku li ser vî bernameyê jî Bi mer dibûn alîkar rastî rehekî pir xweş bi hev re me jiyan dikir. Ji ber vê yekê jî bername ez bawer im yanî bi rengekî xweş derbas dibû. Rast e. Belê Bêrîvan. Em jî spasiya te dikin Bêrîvan li ser hem van gotinên te hem jî li ser lidarxistina yan jî amedekariya Mehrecana Zarokan ya Yazdemîn li bajarê Rimênan. Gelekî spas Bêrîvan Botan, Koordînasyona Hîlala Zêrîn a bajarê Qamişlo. Gelek spas ji bo we, silav û rê ji bo we.